Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan saet xoşhalîn ku ev rûke jî em geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bo petir xizmetkirina heweyên hêja û xweş TV û berdewamîdana bi xelekên boriyên êvara Badînan ev rûke nivîser û rewşenbîrê zor berêzê parêzgeha Dihûkê mêvanê êvara Badînan e ew jî mamosta û zor berêz Musadeq Tovî. Babetê me yê ev rûke anahiya Xwedê dê girêdayî bîtine bi hewldan bo rewşenbîrkirina takê Kurd ve. Hewldan bo rewşenbîrkirina civakekê Kurd. Çi pêdivî ku heta civakek rewşenbîr bîtin? Yan jî dê bêjîn civakên xwe rewşenbîr kirîn çi kirîne? Destpêkê çi pêngav havêtîne? Erê sal viyane heta civak rewşenbîr bin yan jî hindek kesan tê de bûne rewşenbîr in ku pêngava êkê ya civakî danaye. Civakê rewşenbîr çi saloxet nav da çêdibin? Heger civak ne rewşenbîr bîtin, mirov vê çawa temaşeyê wî civakî biket yan jî ew civake paşeroj û dîmahîk qonaxa wan a dê berev kî ve çîtin? Hejmareka pisyarên din jî yên wekî van a dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hîn ên berêz jî pişên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara xwe bîtin dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev ro bo êvara Badînan. Spas her bijît serkevtî. Zor zor spas. Mamosta em dê ji vê pisyarê dest pê kên bît gelek cara me behsê hindê kir bît ka rewşenbîr kî ye û û heta dîmayê me pênase dabîte ser rewşenbîrî û bîner jî înşela ji me wergir bîtin û mefa jê wergir bes em dê behsê hindê keyn ka civakê rewşenbîr çawa çêdibin heker em bêjîn Ev civakê tenê et rewşenbîr in yan ev civakê her rewşenbîr e, em vê destpêkê seh keyne çi tiştî ku em keyne pîver heta em bijîn belê ev e rewşenbîr in. Belê, spas. Berê her tiştekî diyar em ê di meha Adarê de. Belê. Meha Adarê jî gelek cejn û helkeft û bîreweriyê di xweş û Xweş û nexweş. nexweş bi hembêz diketin. Lewma jî ya pêwîst e di vê rojê de pîrozbahiyê li xwe bikeyn bi hemî bîrhatinê di Adarê û silava jî pinêrîn bo giyanê hemî şehîdê di meha Adarê û taybet şehîdê di Helebçeya şehîd. Ku evrûke. Ku evrûke em di bîrhatina 29 saliya Helebçe de dijiyayn. Her sebaret babetê me û rewşenbîrkirina civakî û dê çawa civakekî rewşenbîr hête meydanê. Hedîs meha Adarê ve dest pê kir. Belê. Meha Adarê wekî em zanîn serê sala Kurdî ye. Belê. Serê sala Kurdî ye li 21 Adarê serê sala Kurdî dest pê diketin. Bes erê çend ji me dizanin sala çendî ye, Zor çend. çendî bûye sala ev sala boçî hatiye danan, çi helkeft ev sala biryar ser hatiye danan û boçî em vê salê nakêne saleka fermî di dam û dezgehê xwe de. Berî çend rojeka rojnamevaneka genç hat ev pirsyare ji min kir û li ber bû raportekê ser binivîsît. Min gotî vê pirsyarê bere her kesê berî ji min bikey ji xwe wek dezgehê di ragihandinê dezgehê di roşinbîrî bikin. Yanî çi tê de nîne kanalekê wekî kanalê Hewayê Berêz û hemî kanalê diyêr Kurdistanî Rojane li ser şaşê bête nivîsîn. Ev dike hindê heyva hindê ya sala hindê ya Kurdî ye. Beramberî wê sala zayînî bête nivîsîn. Her wekî li gelek dewletê te erebî û îslamî sala hicrî mişextî beramberî wê sala zayînî tête nivîsîn. Ê her vê ewîdiyê de çêdibî di vê heyvê de me ji bilî van Pênc şeş bîrhatinên em zor dakokiyê ser dikin wekî Newrozê û destpêka serhildanê û serhildana Duhokê û Helepçe û şehîdbûna Qazî Mihemedî. Me hinde bîreweriyê diyê teyên di vê mehê de her me xwe lê nekiriye xudan. Bo nimûne 25 ê Adarê mirina Îhsan Nûrî Paşa serkirdê Şoreşa Agirî li sala 1976 ê li Tehranê. Yanî ev ê çendê digehînîtin em xwe li tiştê xwe nakêne xudan. Heger helkeftekê, bîreweriyekê, peywendiyekê bi layanekê siyasî ve hebîtin an cihekê diyarkirî ew wekî bi erebî dibêjin tebeniya wê bîrhatinê kirbîte vedirise. Heke kesayetiyekê siyasî yê ku pitir ji çar sala li çiyayê Agirî navbera sala 27 heta sala sihê. Serkirdayetiya mezintirîn şoreşa Kurdî li Bakurê Kurdistanê kirî. Ji ber ku ser çi layenê siyasî venîne û ser çi eşîreta venîne û ser çi bajêra venîne me yê ji bîr kirî. Lewma ez dibêjim dihê me bersiva pirsiyara te em dê çawa xelkê xwe rewşenbîr keyn? Vê gavê ku em sala 2017 de dijîn pitir dirêjiya jiyana me, jiyana miletê Kurd û hemî miletê cîhanê jî me amrazê rewşenbîrkirina xelkê teyn. Eger berî sedsala amrazê rewşenbîriyê kirina xelkê tenê li qulaşkeka mizgeftê bîtin, berî 50 sala li qutabxana û hinde rojnama bû, vê govê bi dehan kenalê tesmanî û bi dehan kenalê navxweyî û bi dehan rojname û govar û sayt û enternêt û fêsbûk û van tişte yanî ya di berîka me de em çên bê vê çendê xelkê xwe rewşenbîr bikin. Xelkê xwe li hizra wî ya neteweyî, hizra wî ya ayînî, li hizra wî ya kesayetiya wî rewşenbîr bikin. Vê govê dezgehê tê rewşenbîrkirinê gelek gelek mişe ne û ji hemî wexta jî pitirin. Bes bo çî bi vî erkî narabin? Ez bi xwe dibînim wekî civakê me dezgehê me yê rewşenbîrê, dezgehê me yê ragihandinê bi hemî ve jî bi dirustî bi erkê xwe nerabûyne ji ber ku bi dilsojî karê xwe encam nade. Zor baş e. Mamosta em dê pîçek nêzîktir hîn yanî ji bilî em bijîn serê sala kurdî yan şoreşa agirî û heta dîmayê. Em dê heyne here babetî vegirêdayo ku evrûke em tê de dijîn. Berî 29 sala ku wekî evrûke li demjimêrekê ca ka 11 bû ka 10 bû ka çend kêm çend zêde ew karesate çêbû ewa Helebçe. Fer bû û li berî 29 sala û heta vê gavê jî rojane demjimêr 11 bû 11 û 5 xulek tinê yanî ku dê ew dengehê te lêdan û vêtin xelk em bijîn her çi nebît 5 deqa bi rawiste hizira xwe di wê rîdana ka wê karesata mezin ta bike û xwe bidane cihê wa bêje berhemê wa ev rû ke ez ê dixwim û heta dîmayê. Yanî ez dê nimûnekî înim li wê wa 5 deqîqa îlla rêveberiyeka fermî got bîte xelkî belê fermanberê min got bîtê werne ber dergehî. Ew jî dibît hemiyane yanî emir lê kir bît werne ber dergehî. Ema cadê hewara Xwedê tu nizanî her ev roje heye yan ne. Heger tu li cihekê taybet bî bê ji derve yanî ez li cihekî me sad me ji derve mogre yanî xelkek tirana bi xwe bi mirovî diketin. Ji bilî bavû te rêz jî lê girt ew nema li bîrê ya berî 29 sala. Em civakekîn xweşbîr dikeyn yan em civakekîn wekî gelek cara tête gotin yanî newekê betraniyê li dev me heye em çi civakîn? 29 sal gelek nînin yanî bo ji bîr kirin. Ez xwe bînim ev civakê me ji gelek amrazanan ji encamê gelek fakteran tûşî vê nexweşiyê bûye. Ez vê bi nexweşî nav dikim. Ne nexweşî nav dikim yanî rojeke wekî roja Helebçe em wisa bi sadeyî wergirîn. Helebçe bo me Kurda, bo hemî Kurda, bo her çar parçeyê Kurdistanê gelek kir. Bes ez nabêjim hikûmeta herêmê bo Helebçe wekî bajêr wekî xelk çi nekiriye, bes me wekî Kurd bo Helebçe tiştekî wisa nekiriye. Tiştekî wisa nekiriye. Yani ev jî tu wan 5 deqîqa da diyar e û gelek tiştê dijî da diyar e. Gelek tiştê dijî da diyar e ku me bo Helebçe û wekî bo gelek karesatê dixwe yê dijî me çi nekiriye. Her wekî me bo Helebçe heker me pîçekê kirbît her Enfal me ya ji bîr kirî. Karesata Barzaniya me ya ji bîr kirî. Karesatê berî şoreşa Eylûlê bînîne bîra xwe miyên meztirê bi serê me hatîn û an çêrbî li a wî astî bin bez dezgehê ragihandinê amaje pê negiriye. Karesata Geliyê Zîlan, Hizîrana sala 1903 mezintirîn karesata mirovayetî û kuştara tebayiya lê lê rûday ber çêrbî di vê gavê ne ji sedê yek bi hezara yek jî xelkê me nizanî Geliyê Zîlan çi ye. Hindeka biçikê xwe bi navê Zîlan nav kirîn, bes bawer ke nizanin Zîlan çi be hema ya gulê bû û ev e. Vêce lew ez dibêjim cihê doxê ye. Piştî em Kurd li Başûrê Kurdistanê bûyne xwedan desthelatek, desthilatî li Kurdistanê ka wesa nekir. Xelk xwe rewşenbîrkirinê û rewşenbîriya neteweyîtî û hizra neteweyîtî bi zivrî teve, belkî xelkê me fêrî wê çendê kir, pitir layenê madî bigirît, pitir layenê hindê bigirît, pitir xweşiyê bînît û pitir keyfê biket û pitir bigehîtê. Pitir bigehîtê. Bo nimûne çêdibît vê govê te behsê hindê kir xelkekî çêdibît bi. Fermana serokê daîreyê bête ser carê. Berê piştî saeteka dê here kafeyê Dihokê ka çend kes nergîlê lê dikêşin. Zewqê xwe. Ku bi destê xwe xwe dikujin. Bi porê xwe û bi destê xwe xwe dikujin. Ev e nîşana hindê ewî xelkî hest bi berpirsyariyetê naket. Hest bi hindê naketin ku xwedanî mileteke, xwedanî dozeke, heke xwe bi xwedan dozek jî hesib neke, bila xwe wekî pişkek vî civakî, ez heke xwedan doz nebim, ez xwedanî pişkekî kikim ji vî civakî, vêtin hindek pêgîrî û hinde girêdan min gel vî civakî hebin. Ev girêdane çi ye? Rengekê xwe rewşenbîrkirinê ye. Gele rengekê rewşenbîrkirin. Vêce lewma jî dê dubare bêjime ve. Me gelek saziyêt rewşenbîr û kirin û perwerdekirina xelkê hene, bes saziyêt me bi diristî bi erkê xwe ne rabûyîne ew yek. Ya duyê cihê daxê ye, deselatî jî li hemî başûrê Kurdistanê êka wesa nekiriye xelkê me mijîlê xwe rewşenbîriyê bîtin an jî bizanîtin rewşenbîrî qedirek heye. Lê bêjî te te ma te hinde pertûka dixînî, te çi mifa jê wergirtiye? Ez dê çim kompaniyekê şûl kem de xwe dê mifayî wergirim. Zor can e mamosta heker yanî ev peyvên cenabê te gotîn heqet zor giring in yanî kesek Helebçe dê wê gavê ji bîr ket û dê çît gaveka dî nergîleyê kişît û dê xwe bi xwe kujît û her hizira hindê jî naket ku wê li axekê de dijît û evê axê xizmeta wî ye kiriye yanî heke kesekê biyanî jî bît we biket yanî ne xelkê Axa xwe cih bît. Nimûne êkê li xêr welat hekir ev heste li dev nebî. Em dibîjîn bira heqê vî ev heste li dev nebî çimku neyê vêrê ye û mianetê wî welatî nedîtîne û xemxorî û xwegorîkirin nedîtiye. Bes boçî êk xwedanê vî welatî bît, xwedanê wa şehîda bît, xwedanê wê hinde em bêjîn karesatê bît ewa bi ser hatî ev tişte hemî ji bîr kirin. Bîrdanka me ya lawaze divêt kar ser bête kirin, yan jî wekî cenabê te gotî destpêk û dîmahîka ew desthilat yan hikûmet yan heta dîmayê hind rewşenbîrî nekiriye di serê xelkî de ku girêdayî bîtin bi axa xwe ve. Manê min amaje pê kir, min gotî me gelek dezgehê di rewşenbîrkirinê û perwerdekirinê hene bes bi erkê xwe nerabin. Desthilatî jî êka wesa kirî Xelk rêzê li rewşenbîriyê negirîtin. Yanî rewşenbîrî nîkwî tiştekê pila duyê û sêyê û çorê bihêtin. Heker hebû baş e, Hebî. Heker bû nimûne ez dê bêjime te bû berî serhildanê pa ez bêjime te li asteyê rewşenbîriyê gelê me li astekê gelek gelekê berfirehtir bû ji vê govê. Hostê rewşenbîriyê xelkê me berî serhildanê gelek sereray bindestiyê, sereray nebûna amrazê di xwe rewşenbîrkirinê, sereray nebûna xwendingeha vê govê hel di parêzgeha duhê pênc şeş zanko me hene. Pênc şeş zanko me hene. Ber cihê daxê ye gelek cara min rê jiya bi wan newî di heval û biradera hey bar ke qutabiyê macistêrê wî hatiye nîkmin daxwaza hinde jêdera ewî diya kirî ê navê jêderî nizanîtin û divêtin nama xwe ya masterê ser wî babetê binivîsîtin. Anku çi ew mamosteyê ew di qonaxa bekaloryosê de fêrkirî hind dê negihandiye ka dê çi ketin. Dê çi ketin. Gelek car car ez ê li Pertûkxana Duhok ya Seyda Ehmed Ebdullah Zerî rûniştîme xwe rê êk dihêtin bêjî tê mamosta kitêbekê ser mêjûyê bide min. Baş e bo çi ye te? Dê bêjî di wela dê behsê xwe yê texericê nivêsim. Qutabîl qonaxa bekaloriyesê xilas bûy, navê çar jêderêt mêjûyî nezanîtin, hema kitêbeka mêjûyî bide min. Ev e nîşana hindê ye ku saziyêt me, dezgehêt me, qutabxanêt me, zankoyêt me diristî xelkê me perwerde nakin. Diristî xelkê me fêr nakin. Vê ca ev e jî bo çi zivrî te ve bi pilayekê bo mamostayê piştî hingê ew ê li pişt mamostayê jî ku desthilat e, Ew delîve daya mamosta yan jî mamosta sar kiriye ew tiştekî. Zor baş. Baş e mamosta yanî heger heta vê em bijîn astî jî qutabî û xwendkarê zankoyê bît ha dê derkevît eve çend sal e yê dixwînîtin li vî astî de bît. Baş e heger em bijîn em dê rabîn pêngava êkê çêkeyîn. Vêt em li kîrê dest pê bikeyîn vî haletî? Pêngava êkê çêrbîr gelek cara min a gotî û li vî bernameyê jî min a gotî dê ji qutabxana dest pê keyn. Ji qutabxana dest pê Belê, belê dê şinî dest dest pê keyn nabêjîn me çi nekiriye. Bes dê qonaxeko nî dest pê keyn. Qonaxeko nî dest pê keyn ku her kesekî ji me diristî bi erkê xwe yê perwerdekirin û rewşenbîrkirinê rabîtin. Her kesekî ji me bi diristî bi erkê xwe yê rewşenbîrkirin û perwerdekirinê rabîtin. Çawa ez wekî fermanberek li fermangehekê vê tim diristî perkê xwe rabim, mamosta wesa, rojnamevan li dezgehê xwe yê rojnamevanî wesa, kanalê televizyonê li dezgehê xwe yê wesa, vî rengî dê şîn civakekê rewşenbîrî ewî dî bikin, şîna civakê me hêdî hêdî xweş rewşenbîrî û nabêjime te jî bes rewşenbîriya giştî. Bawer ke her rewşenbîriya zanistî jî Rastî me gelekî lawaz e. Lawaz e. Qonaxê teknîkî jî gelek lawaz e. Gelek cara ye çêbûyî derçûye wekî dibêjin bi erebî îdare û îqtisada wî ya hatî wî ya bûye berpirsê pişkekê jî bes neşêtin fermaneka kargêrî bi diristî binivêsîtin. Dê penayê bete ber ew fermanberê ku ew dibêjîtin evet nîvxwîndewar in derçûyê sê navincî ye an şeşê amadeyî ye. Amade ye. Yanî wextê ez bêjim me qusîriya heyt perwerdekirinê de ne bes bêjin layenê mêjûyî belkî layenê kargerî ye, layenê zanistî ye û gelek tiştê dî. Bo nimûne gelek cara ya çêbûyî perwerdê roja pişû e, roja piştî wê dewam e, roja dî pişûyek an eyniyeka bi ser de hatî, hema mamosta bi xwe qerara da ya bi xwe kiriye pişû. Wekî Bê ku meselen. fermaneka perwerdê bo bihêt, bê ku ewî dî bê bo bihêtin, wan bi xwe biryara day û Evet ya kevî gotiye te em navbeyna du pişû de Ev mesela. hema wan bi xwe biryara day. Bo nimûne wextekî rast e biryareka wisa hebû bes ev biryara ve serê çend saleka hatiye lexwekirin. Taybetî di vê qonaxê de Ku dibêjinê qonaxa qeyrana aborî. Rast e. Xelkekî jî ev çendeya bi xwe bi delîve dîtî keyfa xwe bêr keyfa xwe. Dirust e mesen babû dê bijîn hikûmeta herêmê were west piştevaniya vê biryarê nakem. Biryara day meselen Fermanber rojekê duya of bîtin. Ber vê qeyrana Ber vê qeyranê. Rêka Bes wî ne ya dîra û rojekê heta duya, dî maye. ez çên bêjime te çora jî hindekê dike ne of. Çora jî hindekê dike ne of. Her carê û ew du rojên me sen dewamê jî diket. Nabêjim hemî de xelkî milet gozindêş min neketin. Bes gelek ew du rojê dewamê jî diketin. Diristî dewamê Xeta nake. xar li kîrê ye Diristî, mamosta? diristî erkê xwe encam nadet. Ez dibêjim min bersiva pirsyara te Xeta xar da. bigure da bes bû cenabê te temam kem. Yanî her wezîreke ji wezîra yanî eva ku cenabê te dibijî dihêtin ewî peyrew û programê xwe heye yê berî wî heger em nebijîn hemî jî em dibêjîn babo 50 sadê ewê xelet e wî hûlê bikene he Ha şareza me û dê tiştekî nû înim û va çar sala eyalê xelkî çi lê kir tecriba li ser kin. Ma dê boçî ez gazindê li perwerdê kem heker hemî bûne tecribe. Li xwendingehekê zimanê îngilîziyê dixwînît. Xwendingehekê kurdî vê dixwînît. Xwendingeheka dî her kurdî ye bes eve hindek soranî ye hindek badînî ye. Başe çawa dê xelk rewşenbîr bît heker em xwedanê di va tecriba bîn. Nîme jî we got. Belê. Destpêkê were ez ê dibêjim. Saziyê me wextê ez bêjime sazî ji encûmenê wezîran û heta kurgehî te fermanberekê biçîk. Ti xemsar in te edakirina erkê xwe de. Kes nîne bêjte tu xeletî. Bêje min xeta ji kîrê ye. Ez ê dibêjim belê berî her tiştekî meselen Dezgehê me yê kargerî biçîk û mezin ve belkî xwe ne. Eger çi pêdivî naketin her wezîrekî hat bo min sîstemekî bînî, her rêverberekê giştî hat bo min sîstemekî bînî, her rêveberek hate fermangehekê dest bi ez şêm bêjim fermana fermanbera rakir. Yanî ez şêm Ger rêzgirtina min bi wan rêvebera ê Enfala fermanberê di xwe re kir. Her êk bi rexekê axiv nedê bi xwe safekê nîînim. Paşê dê derkevîtin ew şiyê berî xwe xirabtir bûye. Vê ca aha li vêrê yanî eve cihê daxê ye. Ê çêdibîtin de nivêsînê di xwe jî de min ev tişteya gotî. Pêwîst e li sîstemê me yê îdarî berî her tiştekî Deselat tê her kesekî, li her cihekî, li her pile û payeyekê bête destnîşankirin. Destnîşankirin bûn, bo nimûne dê bêjim, deselatê rêveberê rêveberê giştî jê cuda ne. Ne her rêveberekî hat hema bi êkser bi keyfa xwe dê rabîtin fermangeha xwe ser û bin ketin. Ne, vêtin qanûnek hebît, deselatek hebîtin, yasayek hebît erê wî fermanberî mafê hindê heye. Filan kes berpirsê pişkê ye raketin. Vê li vê de vê rewî. An mesela tu mezaxtinê de gelek car ev babete min ê berçav kirî. Mezaxtin fermangehê ti me her êk bi nîv dilê xwe ye. Evel hemî dinyayê çênebûye her êk bi dilê xwe mezaxtinê biketin. Hemî welatê pêşkeftî, hemî welatê xwedan sîstem, hemî welatê Mafê mirovî tê de hey, deselat serokkomarî heta ku digehî te fermangeha ku biçîk deselatê xerckirinê, mezaxtinê te diyar kiriye. Bo nimûne eger wezîrî deselatê wî bêjîn 10,000 dolar bîtin heyvana xerc ketin, heke bo 10,001 vêtin penayê bete cihekê ji xwe bilindtir vê ca encûmenê wezîran bît an wî deselatî daxwaza wî deselatî ji parlemanî biketin bo razîbûnê li ser mezaxtina vî evî vî gojmeyê. Vê ca dê bêjim vêtin deselatê her kesekî bête diyarkirin wî demî jî wekî bêjî lêpirsînewe. Lêpirsînewe hebîtin gel her kesekî. Zor baş e. Ne te çar, pênc, şeş salê di xwiyê te rêveberiyê xilas kirin û biçiye mal, ne kes bêjî te te bo dest xweş bo ewa te kirî, ne kes bêjî te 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 bo çi eve kir. Ewa te kirî. Heke her tiştê baş jî kiriye, destxweşiyê lê bike. Bête xelat kirin. Bê û Xelkek hemî bizanî te vî başiya kirî. Her çende çirbî te ve tiştekê wî yê hejî destxweşiyê bît, yê serkeftî bît şûrê xwe, çar salê tu bine heşt sal jî Madem xizmetê bi duristî diketin. Zor can e. Mamosta gelek cara dê sohbet hosa hête kirin yanî her êk tu dê bînî li dîwanekî dê rûniye xwarê xwe baş dibînî beramberî xwe gelek bi kêm dibîn bî civakê rewşenbîr de ev tişte nebît yanî rêz û îhtîrama navbeyna kesa de hey çendê xerab jî bît bît zî bi zî wî mirovî li xirab li qelem nedet yanî her umêda hindê hebît ku ev e kurê welatê wî ye û ha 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 dê baştir bît. Li dev me birîne xwarê nexêr. Her êkiş me dilê xwe de mezintirîn serkirde ye. Civakê hosa fikir ketin beramberî xwe daîmen û berdewam reş li qelem bidet, ew civake çawa dê çêbîte ve? Yan jî ew civake bo çî welê hatiye, kê wekiriye welê bêtin? Erê siyasetmedar û berpirsên êkê yên wekî ku gelek cara dê dirêj bû yanî ku gelek cara li ser astê televîzyona dihête gotin kesanên êkê vêk nakin ma dê bo çî ez û tu vêk keyn. Xeletiya wî ye ku ew vêk neket ez û tu bi dev û lêvê tê ku du raber bûyn û tu bi reş min bi qelem deyî û ez jî her wasa beramber te. Wekî bêjî arîşe yan pirsgirêka me ewe ye her êkî ji me diristî bi erkê xwe narabîtin. Û wekî bêjî hest bi kêmatiyê di giyanê xwe de diketin, lewma jî wextê diaxivîtin, dê axiftinê di mezintir ji karê di xwe ketin. Min rêza bi heyberî çend şeveka li kanalekê me dîdarek bû ser babetê aborî û kargêrî û vana gel çend mamostayekê şareza û herêkî ji wan jî pitir ji sih sala xizmet Biyavê xwe de hey. Biyavê xwe de hey. Hemî bi zimanekê ez şêm bêjim wekî em kurdewarî dibêjin weliyane yan pêxamberane taxiftin. Bes hemî jî xetayê xiste ser stûyê hikmetê. Dirust e. Xetayê hikmetê ne bila. Bes erê ew mamosta. Ew mamosta xwe jî gul dengê min bîtin. Bi wê şarezayiya xwe, bi wê şarezayiya xwe ya pitir sih saleka rojekê ji roja projek pêşkeş kir bo Encûmenê Wezîran, bo Encûmenê Parêzgehê, bo wezîrekî, bo serkirdekê hizbekê, bo çareseriyê. Ez çêm bêjim ne, nekiriye. Belkî wî jî tinê xema hindê ya hebûy. Serê heyvê. Elawe ku, terfî'e ku, serê heyvê û derseke zêde li cihekê dî bidet ew e. Vê ca li vê gelek kesê dî jî heta tu astê me yê rewşenbîrî jî de dibînî pa hû hat bakirin, hû hat bakirin, hû hat bakirin nabêjîtin werin da hû bikeyn. Em heçi gava wekî miletê Kurd gehiştîne wê qonaxê bêjime te Seydayê Bilbil werin da vî projeyê bikê. Belê pêk ve. Ez li bera hewa. Belê. Ne bêjî hû hat ba kirin. Boçî eve nedikir. Ê baş e boçî ez nekem. Yan filan kes yê hosa bû. An boçî ez nekem. Li vêrê eve ye. Yanî ew mamostayê xwe pispor zanîtin, şarezat zanît babetê di aborî de. Ez çêm bêjim rojekê ji roja wî projeyek pêşkêş nekir bo çareserkirina arîşekê. Hemî rojnamê me li Duhokê vê gavê derkevin, bera vê gavê derkevin, rojnamê dê dervey Duhokê jî. Hemî kanalê me yê Duhokê we wî dî jî min rojeyekê nedît ew mamosta an filan kesan bêvan ket projekî bo çaksaziyê. Bes wextê bûye qeyran hemî dê axivîtin me ho kir biha, deselatê ho kir biha, Hemî bo çî ho şarazane. nedikirine. Ê birayê min rast e. Ba dibêjin ba bi deselat, deselat jî Ne yê bêguneh e, gunehbar e. Ez jî li gel wî me yê gunehbar e. Bes ez jî wekî hawelatî, wekî hawelatî Hindî hawelatî bûna xwe. Têra xwe ez ê gunehbar im. Ez mamosta li qutabxaneka seretayî, yê dî mamosta li a navinciyê, yê dî mamosta li zankoyê, ez jî gunehbar im beramber edanekirina erkê xwe. Tu wek fermanber, tu wek bêjer, yê dî wek rojnamenivîs, heger erkê xwe bi dirustî eda nekey, wî wextî te mafê gazindê namînîtin, şêj xwe meztir Zor baş. Peywendiyek me ya heydê wergirîn û paşî dê timamiyê deyne bernameyê. Mamosta Xoşevî êvar baş. Mamosta Xoşevî. Êvarê baş. Baştir ser çavêd min. Dest xweş şiddet bên meyvanê pêderê. Zor zor supas mamosta. Doktor Mela Salih Seçan. Taban me vê xwe da xwina seyde destpêkê heta a vê vê lehzê. Belê. Rastî bu çûnetî gelek gelek yanî pêşkeftîne û diyar in û tene qelan cem hevê wana. Zor supas bo. Taban evî dest te bi sere seyde kir ku destpêken kir dest evî dest li evî gel taban qutabxana. Belê. Em jî wekî ew jî ke mamosta, em jî wekî mamosta dibêjin. Em jî bînin bê dimayê teban berî kema pes xwe sewca îngilîziyê bû, yê ki erebiyê bû. Ev e mawê sê heta ev sal e. Teban destpêkê dersa wê kir ku layeke seretayî. Belê. Ev e bîrkarî û zanî jî kir îngilîzî. Belê. Kir îngilîzî. Yanî babetê kurdî ji nabir bîrkarîya kurdî û zanista kurdî. Belê. Paşa ev heke heke sibê ev qutabîya çû pola duyê sê û çarê. Bo nimûne berî berî çendekî berî bêhn red danê pazarê. Ez çima seredana mamostaya da xwe babetê bîrkariyê. Babetê bîrkariyê bi îngilîzî dibêjin. Wextê ew ê babetê xwe nas kirî, min dest xwe şirê kir û dîsa wê gel qutabîya li mamosta jî koça wan xwe bi rêya bir. Ez sana bûm nefsê babetî min kire kurdî. Belê. Jimara bûn min kire kurdî bi kurdî gotê. Qutabî hemî mitlik bûn. 28 qutabiye pola duê, bes qutabiye du qutabiye cewab da. Yê dî hemî yanî mitlik mamosta cewab min da û seyda min ne bi kurdî nebêne, bi îngilîzî bêne. Manê ev e çi ye? Eva qutabiye kurdî ji bîr kir. Yanî jimara sê û çar û pênc û şeş û 13 û 14 ji bîr kir. Her wexta zanistê jî heke sibê min de nezanê teras çi ye, berî çi ye, ca çi ye, mazî çi ye, gotir çi ye û filan tişt çi ye. Ev hemî hemî ev babetê em xwaneke ser ser zimanê kurdî de xwar. Rastî rastî em em dilgiran vî tiştî gelek gelek. Memnûnê te me zor zor spas bo te mamoste. Me pê nexweşe gelek rastî. Zor zor Ev ev spas. çi bû gel min nav nav qutabxanê de. Belê. Yanî çandî mamoste got em em kurdî nebeyne em bi îngilîzî beyne. Zor baş e. Qutabî yanî hemî ew jî bûn yanî em dehoş bûn. Wextê min kiriye kurdî. Zor zor Yekî spas serê Seydo got teban Yanî me rê serbixwe mamosta. Belê. Bes Xwedê li hemî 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 fermangeh û xasen qutabxana. Yanî qutabî mamosta berî berî qutabîya yê dibêjin heftiya bêjine ya dî filan rojê filan rojê bihêvedan e. Ê ma beyne pêşembê xwe bêjî hema dikêne bihêvedan nayêne qutabxanê hema dê degên qutabxanê negirtin. Yanî berê xwe di mamosta berî qutabî yên bihêvedan Mamosta biryarê det. Belê wasa jî wasa jî hasa dê wasa jî. Memnûnê te me zor zor spas mamosta xoşevê zor zor spas. Mamosta dişîne nav virê paşî dê timamiyê deyne bersivên mamosta xoşevê. Gel me min pirsî nav virê timamiya êvara badînan e. هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی سوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامی ئێوارە بادینانە بیتن هەندە بابەتی ڤە یەعنی ڕەبتەکا ئێکسەر نەبیت بەس ئەم وەکی گوتی دێل وێرێ مە گو دەست پاڤێینە ڕەوشەنبیریێ کیرێ قۆناغا ئێکێیا خاندنێ وانا بیرکاری وانا زانستێ مەکرە غێر زمان زمانێ ئینگلیزی ئەو کابرا دێ نموونەکی بژم گەلە کەسێ نەیێ بوو مگوتی یێ ڕابووی بیرکاری بو کوڕێ خو بو کچا خو شەڤێ ل ماڵ کا هەر وەختەکی ب کوردیا بو شلوڤە کری بانەکە و نزانم یێ دی چ تشتە چ تێ ناگەهیت ل عەردەکی هزرا خو دکەت بابو نێ ئەڤەیێ هاتیە بەدل کرن ئەز بو ڤی چت بێژم ئەز چ چێ دکەم وەختێ پێنگاڤا ئێکێ ژی ئەڤە بیت مامۆستا دێ چاوا خەلکەکێ پێنگاڤا ئێکیا ڕەوشەنبیر کرنێ ل دەڤ چێ کەم هەکەر حالێ مەڤە بیت کو مامۆستا خوشەڤی ئەز ئاگەهدارم جەناوێ وی ئێکش ڕێڤەبەرێن خواندنگەها ال پارێزگەها دهوکێ ئەڤ گلەیە هەی و دای بابا ژی زۆر بەی. ئەز سەدێ سەد گەل بوچونا مامۆستا خوشەڤی مە و هەرچەندە ئەزێ دیرم ش سازیە پەروەردێ بەس منۆ گەل ڤێ سوحبەتێ هەیە و گەلە مامۆستا ژی من پرسیارا ژێ کری و ڕاستی بیتن ئەز خو وەکی کەسەک وەک کەسەک ڤێ چەندێ یێ دلگرانم و یێ نەڕازیمە نەک ئەوە ژی تشتەکێ دژ یێ ڤان ڕۆژا ل دەزگەهێت ڕاگەهاندنێ تێتە گوتن کو بۆ قۆناغا شەشێ ئامادەیی زمانێ کوردی بۆ وەرگرتنێ ل هندە کۆلیژێت بلند وەکی ئەندازیاری و نوژداری و ڤانا قوتابیێ ب دلێ خو بیتن کا زمانێ کوردی بۆ بێتە حسێب کرن بۆ معەدەلی یان نە ئەڤە ژی شکاندنا زمانێ کوردیە. ئانکو دەستپێکێ و ل دیماهیکا قۆناغا ئامادەیی هەردووکا وەکی بێژی دژایەتیا زمانێ کوردیی دکەێ. ئەز ڤێ گاڤێ بێژمە مامۆستا خۆشەڤی و هەمی مامۆستایێن پەروەردێ فەرموون سبەهی پێکڤە دا دەرکەڤینە سەر جادێ دژی ڤێ بڕیارا ئینگلیزی کرنا خواندنێ ل قۆناغا ئێکێ و دوێ. ئەز کو نە ل پەروەردێ مە ئەز ژی ل گەل هەوە چونکو درستی هزرا من ئەڤ بۆچوونە خوزی بەرپرسێت پەروەردێ گولێ بیتن خوزی وەزیرێ پەروەردێ گولێ بیت خوزی ئەو کەسێت ئەڤ بڕیارە دانای ژی گولێ بیتن تاوانەکە ئەنفالەکە بەرامبەر زمانێ کوردی تێتە کرن. نە شەرتە بچیت ساڵەکا دی یەکێ دی بمە بێت بکەتە ترکی یان فارسی و یا بوی ژی یا بوی ژی شوێ خرابتر ژی زۆربەی خەلکێ مە بتایبەتی ئەوێ خودان دەسەڵات و خودان شیان و خودان پارە قوتابیەت خوێت ڤڕکرینە قوتابخانێت بیانی زمانێ بیانی تخوینن یانی هەکە وان زمانێت بیانی دەرسە کۆ کوردی ژی وەک پلا دویێ و سێ بێ بێتە خوندن باشە ئانکو جهێ داخێە هێشتا مە زمانێ کوردی جهێ خو نەڕاستاندیە سەر پێا درستی هێشتایت قۆناغا لانکێ دا و یێ ساڤایە ژ لانکا خو نەدەرکەتیە ئەمێ ت لانکێ دا تخەندقینین ئەس نزانم پرسیارە کۆدی دێکەم نە زمانێت وڵاتێکی وەکی فەرەنسا بەلێ. وەکی من دیڤچوون کری و پرسیار کری و دی حەتا کو ڤێ گاڤێ ڕازی نابیتن ئێک دەرسە زمانەکێ دی لو قۆناغێ توێت بەراهیێ بێتە خواندن چێت بیتن فەرەنسا نزیکترین جهە بۆ ئنگلتەرا بەس زمانێ ئنگلیزی سنوورەکێ دیارکری داد قۆناغەکا دیارکری دا دهێتە خواندن ئەو زمانێ خویێ نەتەوەیی ناکەتە قوربانی ئەوی دیێ نەکەوە دی بژین فەرەنسا هەکە ڤێ گاڤێ لە ئاستێ وێ ڕۆشنبیری و زانستی گەهشتی ئاستێکێ وەسا هەکە زمانێ خوب ئێکجاری ژی نەخیتن چێ نەخینیتن چێت بیت ئەو زەرەرە نەبیت بۆ ملەتێ فەرەنسی دێ ملەتێ دی گیرین ڤێ گاڤێ ملەتێ دی چی کە ڤێ ڤێ دیمایکێ لێکەت یا سۆڤیەت یا جارا بوینە خودان کیان وڵاتێ دیمە وەکی ئیرانێ وەکی بلغاریا وەکی ئەفغانستانێ بەری هەر تشتەکی یێ داکۆکی لسەر زمانێ خویێ دایکێ دکەن زمانێ خویێ نەتەوەیی دکەن. ڤێ گاڤێ قۆناغێ زانستی. Wek nûjdarî û vana li hinde welatê wekî Îranê wekî Tirkiye yê bi zimanê xwe yê neteweyê dixînin. Yanî guneheka geleka mezin e perwerda me beramber qutabî diketin ku qonaxê êkê û duyê û ez bawer im ew ê qonaxa êkê û duyê sibe dê bêjin hema da sê û çarê jî bikênê û pêncê û şeşê jî bikênê û zimanê kurdî bo hindek xelkê gundoye ku me gund jî nemayne dê we bêjin. Ez vê çendê bi tawaneka mezin dibînim bes tiştek jî hey dê arasteyî mamosta Xoşevî kem gele cara min a gotî vêtinem bes gazindê jî neken. Ez hez dikem mamosta Xoşevî û hemî mamostayê dî û hemî rêveberê dî Mafê wan e, mafê zarokê wan e xwe li ser vê çendê nerazî kin. Bêne ziman, bêjinê perwerde ev biryareya xelet e. Ez dibêjim perwerde jî yû wextî vêtin dîf daxwaza xelkê bihêtin. Zor çend. Em dê peywendiyeka di jî wergirîn paşî temamiyê deyne bernameyê. Elo êvar baş. Kak Seedullah êvar baş. Kak Seedullah. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Baş baş destê we çawa saet awa. Memnunê te yine zor zor spas. Kerem ke kerem ke. Derbarey bi rewşenbîrîkirina tankê Kurd. Belê. Alo. Belê belê me haşteye kak Seedullah kerem ke bira. Belê darûberdina rewşenbîrî tankê Kurd. Belê. Belê. Ke rojname hebûn wextê rojname hat nenivîsîn. Belê. Belê. Belê em digel te yine berdewam be kak Seedullah. Pey rojnama sere rojnama gotê meqalê iftîtahî meqala sînaxwarê Em digel te yine kak Seedullah heke Rojnama meqalê iftîtahî nivîsên rewşenbîrî yê aborî yê komelatî ev hemî nivîsîn. Ya duyê here mekteba Piştî hingî dişe mekteba nikare pertûk xwena nehî pertûka bi kir hingî giran in. Hikûmet û pîs ew e meselan pertûkxana veketin ku bi şê pertûka bikirîn û di hemî baran de û here pertûkxana hemî pertûk nîne ew ê tu zanî hecîzkirî ne ne wekî dikanê çi pertûka tu vê bîtî jî. Yo diyar e wextê şo meselan kovar derkevin di Dûkê. Maka xebatên îftîtahî, yên aborî, yên komelatî, yên rewşenbîrî derkeve yên romerî xelkekê xwe pêdengî ketine ser rewşenbîrê de. Îlan mecal nîne ku xelk xwe tevkir ke tê çi karî çi ketin. Hera xwe qet bikê sîkê tu neşî çi bikir. Îlan jî xwe pava jê bire re 15 16 dînar e. Îlan divêt hikûmet pertûka veke ne divêt mektebê pertûka veke firoşîtin belê buhayekî erzan. Zor zor spas bo te kak Seedullah. Hizireka can e yanî. Vekirina destpêkê ya televzûn dê vebît serkê siharê ye û xelkekê çavêd xwe vekirin vîd vebît. Babetekê rewşenbîrî tê de bête bijîn bête xwendin û gengeşekirin. Destpêka radyoyê dê vebîtin babetekê rewşenbîrî bo xelkê bît. Rojnameyeke wê gavê laperê ewilî serdêrin ka çine rewşenbîriyeka em bêjîn nazik û ciwantir bigehîte xelkî. Dê bîte egerek ku xelk belê berev Bijîn pêngavên baştirên rewşenbîrî ve biçin. Yan jî eger tu vekireve filan kes kuşt, bêvan kes hate tîrorkirin, peqînek wê re her çêbû, şer niza çêbû, dê xelk çi lê vî halê? Ew xwe hindî rojnama ve, peywendî bi rojnama ve heye, bi taybetî çerxê me yê vê gavê de. Belê. Ez dibêjim rojname vêtin pitir erkekê roşinbîrî û şirovekarî bigihîte be. Çunku heke rojname rojname ku wekî ev rû misibeyê spêdê xwend li filan bajêrî filan peqîna çêbû hindê hatine kuştin bi şevê min di qenatê televizyonê de ya gulê bûyî. E. Bes heke bêtin wê rûdanê bo min şirove biket eger û encamê tu yê bo min şirove biketin ez dibêjim ev e pêngaveke bo rewşenbîrkirina xelkê. Ez li gel hindê nînim ku meselen bêjin bes gotara destpêkî yan wekî bi erebî digotinê meqale lîftîtahî rewşenbîrkirin bît. Ew meqale lîftîtahî wextê xwe li hinde rojnamê hizbî yê temsîla hikmetê dikir. Yanî derbirînc hizr û bîra wê hikmetê yan wê hizbê dikir ewa ew rojname derê xist. Bes bila hemî rojnamê di me û ne bes rojnamê di me hemî kanalê di me yê di ragihandinê ji te radyo û telefizyona jî bibine kanalê di rewşenbîrkirinê. Rewşenbîrkirin jî wextê ez bêjim min rewşenbîrkirin xelkê gozindê ji min neketin bêjîtin babetê dilxweşkirin û terfîhî û vana hema bi carekê te dane rexekî ne. Ew jî dê hebîtin, cihê cara gotî dê drama hebî, dê sirûd hebî, dê mosîqa hebîtin, dê stran hebîtin û babetê hizrî dê hebin û babetê rewşenbîrî jî dê dê hebin. A ku li vêrê mişkîlet ne bi me dezgehê TNT re hindê. Hindî peywendî bi kitêba ve jî hebîtin. Ez dibêjim vêga vê seranserî Kurdistanê jimareka baş a kitêba bi kurdî per du zaravê serekiyê hatîne çapkirin û ewîlîkirin û ez dibêjim bihayê kitêbê jî li Kurdistanê li nîk me erzantir e ji hemî dewletê dewrûberê Zor me. can e. Yanî tu nabînî ku xwendina pertûka em bêjîn derekî ji bilî pertûka xwend ya ya em bêjîn perwerdeyî ku mamostayê vê dinevê tu dê vî xwînî ev e menhece û nimre li ser vê ye. Çend we diket ku takê kurd yan em bêjîn her takek rewşenbîr bibît yan çend fere mirov bi xwe wek ku em bêjîn qiyasekê danît ev sal e ez dê deh pertûka xwînim dê 12 xwînim her heyvekê dê Êkê xwînim. Giring e ev e dê bîte pêngava takê kurd ku bête rewşenbîr kirin. Ew xwe her mirovek pêdivî ye di her delîvekê de bît, her rêkeke bişêtin xwe rewşenbîr ketin. Çi xwendina pertûkê bît, çi dîvçûna hinde bernamêt roşinbîrî û zanistiyê di kanalêt radyo û televîzyona bît, çi li saytekî bît, çi li fêsbûkekê bît, giring mirov pêwîst e xwe rewşenbîr ketin. Xwe roşin bîket, her êk jî li dîv şiyanê dixwe. Belê eger tu şêyî heyvê çi nebît kitêbekê bixwînî, ev e tu pêngaveka pîroz e û ya fere jî her welatiyek, her kesek wê pêngavê pavêjîtin. Wê pêngavê paşvêjît. Şîna ez dibêjim her kafeyekê, her rûniştineka kafeyeka ku ez xwe çi cala lê nerûniştî me, bes wekî min lê ye, her rûniştineka wê ez dibêjim ji deh 15 hezara kêmtir naçîtin. Û çi kitêba me li parêzgeha Duhokê li kitêbxaneyê Duhokê bi deh hezara zêdetir nîne. Zor can e. Deh hezara zêdetir nîne. Dê şêtin heyvê kitêbekê bikirîtin û mifayî. Her yek jî li dî viyana xwe ne merce tu biçî mêjûyê bixwînî, here kitêbê zanistî bixwîne. Here kitêbê şirovekirinê siyasî bixwîne, here kitêbê fikrî bixwîne. Nabêjim îlla bi dergehekî diyarkirî de her yek bila bi xwe dergehekî bigirî û heke mirovî rewşenbîriyeka giştî jî temî were de hebît ez dibêjim pêngaveka Zor baş zor pêwîst e. Mamosta ev demê mayî em dê behsê Ensiklopediya Parêzgeha Dihokê keyn. Dê 40 xelkî zêde ket, dê 40 civakî zêde ketin em bêjîn ev biyavê ku bîtin hejmareka rewşenbîrane li Parêzgeha Dihokê ku hewe xwe pê vekirî. Ev xwe projeyê Ensiklopediya Parêzgeha Dihokê ev e serê çar sal in em ê kar tê de dikeyn û me li ber bû jî li dîmahîka Sala 2016 dîmahî bînîn. Belê. Bes wek erkê xwe yê nivîskariyê tehrîrê me yê bi dîmahî înayî û ji ber egerê ti dîzaynê û dîzaynera û vana karê me pîçekê yê gîro bûy. Bes ser hindê rojê hovê govê ez çên bêjim pitir sê bergayê tatîne dîzaynkirin. Belê. Ser pirsyara te Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê her tiştekî bi xwe vergirîtin yê peywendî Parêzgeha Duhokê Bi hemî qeza û nahiye û gundê wê ve heye. Çi mêjûya wê bît, çi cografya wê bît, çi keltûr û edebiyat û mêjûa gund û bajêrê wê bîtin. An ku rojekê soja her kesekî viya hinde pêzanînan derbareyê parêzgeha Duhokê bi dest xwe ve bînîtin, ê dê destê xwe dete pertûkxana xwe, berê wî bergekî dê în te derê, ka wî çi divêtin di mêjûyê de divêtin, Mêjûa berî zayînî divêt, mêjûa serdemê îslamî divêt, mêjûa hevçerx divêtin, cografî divêtin, keltûr divêtin, ê mêjûa gundê xwe divêtin, têra xwe dê zanyarê tê dayînî. Dairet-il Mearif Ensiklopediya wek bi erebî dibêjinê ê Dairet-il Mearif çêm kurdî bêjin koma zanyariyan hemî babeta bi xwe vergirî tiyê peywendî parêzgeha Dûkê hevehê. Û ez barim bi harîkariya bi anehiya Xwedê û harîkariya hemî layena ev sale dîmahî bihêtin. Zor baş. Û kevîte ber destê xelkekî. Belê, ev e karekî pîroz e heqîqet destxweşiyê li hewe dikîn. Lê bi destêxistina va zanîn û zanyariya tiştekî herî sanahî nîne ev e heqîqet. Tu ser hunerî, ser kulturî, ser ayînî, ser em bêjîn dîroke heta dîmayê şînware û heta dîmayê tu hemî tişta kom keyî kar pê divêt. Mesref pê divêt, westiyan pê divêt, mirov pê divên. Ev hewe çawa şiya di van çar sala de wekî ku cenabê te dibêjî tiştê te vê dê tê dayîne derê hewe çawa şiya kom ken xirekê? Berî her tiştekî bêjim te behsê mesref dikir. Belê. Bi rastî bîtin. Çimku her wisa nahêt ev tişte. Bi rastî bîtin li destpêkê wextê me dest bi şûlî kirî nîva sala 2013 bû. Rêveberiya Giştî ya Roşinbîrî û Hunerî bi kesayetiya Rêveberê Giştî ve diristî hatine pêş û harîkarî kir. Bes ew bû qeyran bi ser de hat û dergehê harîkariyê zor zor kêm bû. Em jî şiyayn wê pêşîneyan silfa bû salekê daye me ê şûrê xwe pê pirê ve beyn. Bes ez çêm bêjim ev e sê sal e bi rengekê xwebexş ez û ew hevalê li gel min şûl ketin ê me berdewamiya bi şûlî day. Dabînkirina wan zanyariya û pêzanînên wekî tu jêr bêjî di hemî wara de jî ez çêm bêjim navbera 100 heta 120 kes a ji mamostayê her sê zankoyê Selaheddîn, Duhok, Zaxo, Akademiya Kurdî ê rojnamevan û nivîsker ser û vekolerê devera Behdînan pişikdarî tê de kiriye. An ku ew zanyariye ne tenê berhemê hizra min û hevalê min in, belkî em ê amadekirina wan rabûn û komkirina xelkekî li dûr tewerê Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê. Eger em wekî desteka nivêskariyê, desteka nivêsînê me karê xwe ewî dîkir bît, me mifayê ji pitir ji sed mamosteyê şareza her êkî di warê xwe de beşdariya tê de kirî û ez çêm bêjim naverokekê wê dê dewlemend bîtin û çi tişt jî bê qusîrî nabin. Zor baş. Mamosta, heker vê gavê pisyarê li her rêveberiyekî yan her cihekî bikî dibêjite te karê min ê rawestiyayî. Eger çi ne çimku em bijîn xercî nîne û nesiriye nîne û heta dîmayê. Cenabê te dibêjîtin me salek yan nîv salê wergirt û piştî hingî me berdewamiya pê dayî. Ez dibêjime cenabê te çi wekir ku hîn berdewamiyê pê bidin? Çi bû piştevan? Çi bû handar? Boçî ew jî wekî hemî karê dînan rawistand evêt ku gelek gelek hatîne rawistandin. Barke ez bi diristî neşim bersiva pirsiyara te bidem çimku dê pîçekî bîte methekirin. Bes ez tenê hinde dê bêjim û me şahir jî gelek in. Heke vê gavê fermanber du roja yan sê roja dewamê bikin, em heftiyê şeş rojayê dewamê dikin. Ji wan şeş roja jî gele roja du dana em ê dewamê dikin û em ê berdewamiyê Merc nîne îlle saet hinde biçiya mal dergeyî bigirî. Û ne, ne me xwe pêgirî bi dewamê kiriye, ne me pêgirî bi saetê şûlî kiriye. Ez ê dibêjime birayê xwe heftiyê şeş roja, di wan şeş roja de jî hinde cara du dana û rojê pişû jî ji bilî cejna Qurban û Remezan û Newrozê sê rojê wana em naçîne cihê karî. Wekû dî hemî rojê pişûyê jî an ez çêm bêjime te piraniya rojê pişûyê jî em ê dewamê dikin û xelkekê têtenîk me û em ê me danûstandinê ser babetê wî dikin ev ya zêde ye û ev ya kêm e û ev pêdivî çapkirinê û ev pêdivî dubare çapkirinê û heta ku me gehandiye vê qonaxê. Bes bi kurt û kirmancî ez dibêjim di jiyana xwe de gelek şûrê dixwisa min ê dikirîn û pitir jî armancê min ew e tiştekî bikem gelek gelek pitir bî ji wê çendê awa digehîte min. Ez bêjim jî tiştê li dîf her kesekî dimînîtin berhemê wî ye. Çêdibîtin Saxiya wî ye ew. Nimûne nimûne dê Ehmedê Nalbend behs kem. Gelek vergêrên Ehmedê Nalbend salê dîmahiyê li jiyê xwe li Bamernê dijiyan. Heker êkî li mal sênîkeka xwarinê bû nebiriba tekyayê de wê şevê birsî minîtin. Bes Ehmedê Nalbend pênc bergê dîwana xwe ve heta hetayê bi zîndûyî dêrmînîtin. Me jî divêtin te min û hevalê xwe mamosta Xalid Saleh me divêt rêka vî karî de û parîkariya wan mamosta û nivîser û vekolerê tarîkariya me kirî nivîsîre tiştekî bo vî miletî pêşkêş kin giring nîne ka çend gehîte me. Înşallah hîn dê her sax bin û dê her saxlemiya we ya parastî bît. Mamosta demê min hind e. Heger cenabê te peyveka dîmahîkî hebî tu şêy kerem. Peyva dîmahîkî ez dibêjim vî serûberê zor nasikê gelê me tê de jît. Vê qonaxa zor nasika gelê me tê de jît ya pêdivî ye berî her tiştekî em xwe ji duberekî û sêberekî û çarberekî û dehberekî dûr bêxîn. Armancê serekî yê neteweyî ku ragihandina dewleta Kurdî ye armancê me yê serekî bît. Hemî nakokiyên navbera xwe bideyne rexekî, bikeyne qurbaniyê wî dê. Çimku bi rastî bîtin piştî qonaxa Mîsilê de gelek bûyerek nîhêne pêş, vêtin em lê hişyar bîn, lê hişyar bîn, xwe nekeyne qurbanî fîtkeka filan layenî an filan layenî an jî. Doza serekî nekeyne qurbanî nakokiyê navxweyî. Zor baş e. Mamosta zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Hêvî dikem me û bînera şiya bîtin mifayîş va rûniştina cenabê te wergirîn. Spas Zor her zor bijî. sipas. Serkeftî bin. Zor sipas. Belê bîneran sipas bo bîneriya we. Mala we ava.